Bi boneya salvegera heftî û çaremîn ya damezrandina Partiya Demokrata Kurdistanê Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî lê Sûriyê birûskeke pîrozbahiyê belav kir û têde girmtirîn pîrozbahî arastî Serok Mesûd Barzanî kir. Di birûska Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî lê Sûriyê de ku kopiyek jêgihiştiye berdestê Rêbaz News wisa hatiye. Birêz Serok Mesûd Barzanî: Birayên me, endamên Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan yên birêz. Bi boneya salvegera heftî û çaremîn ya damezrandina Partiya Demokrata Kurdistan ya bira, Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî lê Sûriyê germtirîn pîrozbahî pêşkêşî Partiya Barzaniyê Nemir û hemû endam, serkirde û kadrên partî û pêşmergeyên qehreman û miletê Kurdistanê ku qurbaniyên mezin dane, da ku aramî û pêşketin û siqamgiriyê ya ku niha pêxweşiyê dibîne bi dest xwe vebîne dike. Em di wê baweriyê de ne ku wê partî û serkirdeyên we û li ser Rêbaza Barzaniyê Nemir wê hîn jî ji bo miletê Kurdistanê destkeftinê bi dest xwe vebîne. Miletê Kurd li Kurdistana Sûriyê bi piştavaniya partiya we ya bira û hikûmeta herêmê ji wan re serbilindin. Wekû me soz daye we, hûn piştevan bûn ji xebata wan re û hûn dê bimînin da ku mafên xwe yên netewî rewa yê miletê Kurd li Kurdistana Sûriyê bi dest xwe ve bînin.